Rûniştina dawîn a doza Kobanê di 16 mehêda li dadgeha Sincanê li derdikeve. Di rûniştina dawîn de dadgeh ji bo 108 siyasetvanên HDP ve biryara dawîn bide. Dozger ji bo hemî siyasetvanan 36 caran cezayê giran ê hetayê dixwaze. Hevserokên bereyên HDP Selahattin Demirtaş û Figen Yüksektaş di nav de 108 siyasetvan ji bûyerên ango serhildanên Kobanê tên sûcdar kirin. Hêjayê gotineye ku Selahattin Demirtaş û Ayla Akad endamên baroya Amedê ne û bi sedan avukatên baroyê ji bo parastina siyasetvanan di rûniştina dawîn de amade bin. Serokê baroya Amedê Nahî Teren got ev dozeka siyasî ye. Em zanin ku heta niha gora daxwaza desthilat ew dozmeşiya îro ku ji bo xelas be bê girtin jî dîsa gerek ew biryar bidin. Mixabin li Tirkiye dadgeh dozger bin tesîra iktidarê de desthilatê de ne. Ji ber wî desthilat çi bixwaze bi rastî bêjim ew ortaqê wî partiyê dinê ku li ana li Tirkiye desthilatin ew çi biryar bidin ew ê dadgeh jî ew biryar bide. Mehmet Emin Aktar, serokê berê baroya Amedê û ew divê dozê de digel Selahattin Demirtaş parêzerê bi dehan siyasetvanan e. Bi baweriya wî di dozê de ê ku tê cezakirin taleb û dexwaza Kurdan a Wekheviyê ye. Devlet îro got tiştê got dixwaze ceza bike. Ne tevgerekî got tîpa sûçê dexsiye holê. Ne we yani hereketekî ku van kesa sûcekî kiribin ne we wê ceza nake. Talebê ceza dike. Taleba Kurda çiye, taleba Kurda ev ki siyasetmedarê Kurd îster navê Kurda wê talebê anne. Ziman dibe ki em dixwazin ki Kurd wek hev bin û ew jî destseledar bin. Devlet îro veya dixwaze ceza bike, vê talebê ceza bike. Hukuknaz iddia dikin ku ev doza siyasî ye û biryar jî wê li gorî dexwaza partiya desthilat derkeve. Karar çi karar be? Beadaletî. Yani tev werin berdanê azad jî bin, dilgirtina wan bi dawî jî bibe. O şitê tawanbarkirin wana tev bixînin wê dosyê bixînin jî dîsa ew qesala got dil hatine girtin heqîl wan biye, zulm wan biye ve beadaletî. Di 2014 de di dema şerê Kobanê de li bajarê Kurdan serhildanek çêbûbû ku 48 kes mirin bi hezaran dikan û seyare hatin şewitandin. İddianame dozê de hate îddiakirin ku navenda HDP bi peyamek Twitterê banga serhildanê kiriye. Doza Kobanê di sala 2020 da dest pê kir û bi sedan rûniştin li dar ketin. Hacı Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.